Roj bi rojê xwandina pertûkan ber bi zêdebûnê diçît. Li zanko û navendên akademî, wekû çavdêr û mamostayên zankoa dibêjin ku ev e kar asaniye bo prosesa xwandinê û pêşvebirina astê qutabî. Mamostayekê zankoyê jî bi vî awayî behs ji vê çendê diket. Xwendina pertûka evrike girîngiyeke hera baş heye ku civakî ku evrike civak pê roşenbîr bibe. Taybet ew qutabiyên evrike em bînîn ku pertûk têne xwendin yanî pertûka dixînin dibînin roşenbîriya wî gelek bersireş qutabiyên dîtir. Wekû mamostayên zakoyê em pitir di wê têbîniyê dibînin ew ê qutabiyê di xwendevan û roşenbîr de ku roşenbîriya we bo xwendina pertûkê zivrî te ve. Ev proje ev rike hatiye danan ji layê Xatîn Dilnazê ve projeyekî gelekî pîroz e û em piştevaniyê lê dikin ku di nava civakî de ev rike gencên me fêrî guherîna kitêbê bin û hewl da hindê bête dan ku fêrî xwendina pertûka bin. Dilnaz qutabiyek e ku rabûye bi vekirina pertûkxaneyekê di nav zankoyê de, wek ku ew dibêjît ji ber ku li defê xwendina pertûkan gelek giringiya xwe heye. Wê bi fer dîtiye karekê bi vî awayî encam bidet bo qutabiyan. Rolê xwendina pertûkan gelek bilind dibînim di pêşvebirina qutabiyan de. Ji ber vê çendê min hizir di vekirina pertûkxaneka vekirî de kir di zankoyê de. Herwisa bi rêka hevalan û rêkxirawa UCSP ku gelek harîkariya min kirî û ez geleka dilxweş im ku min ev kare kirî û hêvîdar im qutabî min xwe jê bibînin. Ev ev pertûkê di nûke min kirîne tê de beşek in ji plana min. Di van du sê roja de zêtirîn dem di pertûkên cûra û cûr înim û hêvîdar im qutabî min xwe jê bibînin. Ji layê xwe ve jî qutabiyekî xwendevanê pertûkan dibêjît ku xwendina pertûkan kar asaniyeka baş bi wan diket û gelek bi fer dibînît ku qutabî pertûkan bixînin da ku bişên astê xwe yê rewşenbîrî berev pêş ve bibin. Helbet xwendina pertûkan roleke giring heye bo qutabiyan ji ber ku bo asankariya xwendina wî Ji ber hindê pêdiviyê her qutabî berdewam pertûka bixîne di bo pêşêxistina astê xwe yê zanistî û rewşenbîrî. Destxweşiyê li vê qutabiyê dikeyn bo. Piştî sala 2015 û bandorên ku kartêkirin li ser herêmê kirî, ji şerê DAIŞ û qeyranên darayî her tişt berev kêmbûnê veçû. Lê li dîf axiftina çavdêr û mamostayan ku hejmara xwendevanên pertûkan berev zêdebûnê çûye. Saet Asif, Xanî News, Duhok.